neçe zinam naziyaneke, neçe zinam neçe neçe, neçe malam kıram neke, pişti çavere şu belek, doktor hekim çare nake, pişti çavere şu belek, Lokman hekim fayda nake. Neçe zinam neçe neçe, neçe zinam naziyaneke, neçe zinam neçe neçe, neçe malam kıram neke, pişti çavere şu belek, doktor hekim fayda nake, pişti çavere şu belek, Lokman hekim çare nake. Neçe zinam neçe neçe, neçe zinam naziyaneke, neçe zinam neçe neçe, neçe malam kıram neke, pişti çavere şu belek, doktor hekim çare nake, pişti çavere şu belek, Lokman hekim fayda nake. TRT Kurdiye Sabah Bxêr Rojbaş Bînerên Aziz dawiya hefte dest pê kir me îrojî bi dengeke xweş bi dengê hozan qiyas bi straneka xweş me dest pê kir belê bînerên Aziz îrojî mijara me gelekî girîng e weke hûn jî dizanin êdî hêdî hewa germ dibe bihar hat dema ku bihar tê nexweşiyên biharê jî mixabin zêde dibe îca ev nexweşî ji ber çi çêdibin çima dewa hewa sar dibe hewa germ dibe mixabin nexweşî zêde dibin em ê îro li ser vê meseleyê bisektin her wekî em ê li ser nexweşiyên enfeksiyonê jî bisektin wî jî dikarin pirsên xwe peyamê xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin an jî peyamê xwe an jî silavê xwe ji me re bişênin kerem kin em mêvanên xwe nas bikin paşê me dest bi programa xwe bikin ergoterapîst Bilal Temel hûn bi xêr hatin Sabah bixêr xêr ser çawa Sabah jî bixêr mamosta tu çawayî başî sağ bi xwe ji we razî bû hûn çaw başin ez jî başim spas dikim pisporên nexweşiyên enfeksiyonan Doktor Tarık Irmak hûn bi xêr hatin çawayî mamosta tu başî ez jî başim gelek spas dikim Hozan Ayaz Stranbêj hûn bi xêr hatin gelek spas dikim müzîkşen Ali Ekber Ergün Saim Erten Malawava Belê bînerên Azîz em ê dest bi programa xwe bikin lê vêtreya me jî amade ye kerem kin em vêtreya xwe temaşe bikin paşê em ê dest bi sohbeta xwe bikin Belê me dest pê kir êdî bihar hat
Yani abrasti demek ki hava pırgen bu. Megot edi havin hat, bahar cinet hat, havin hat. Ledvan demen davi disa baran dest bekir. Yani em karım bejin hava bahariye. Ga hava germ dibe, ga hava sar dibe. Cana xoşi jide zede dibin. Merem nizane eçi xokke, eçi vuxo dibe mehede. İca mamosta em çi baldar bin. Jbok em xon jina xoşi am biparezin. Merem saro germod bejin ya. Merem edi nizane eçi xokke, çi xonekke, eçi vuxo. Yani em dertkevin derve hava roje ki sare adne roje barante, adne roje tav dertkeve. Em edi nizane me çi xokkinji. İca na xoşi jide zede dibin mixab mamosta. Em çawa xo biparezin prani dive demede kija نخوشی زیاده بونه. بله. دوی درد تشتکی خوش هی. ایرو گاواد سرمایه ده یعنی نه مها بحاره ده. مها سرمایه ده. وقتا برف و ام بویژن چاوا سرماته او چیچک و گل و دار گش چاوا عشت بده سرمایه ده. لاشه انسان و بدنه انسان جی عشت که. مها بحاری نوریه. مها بحاری چقدر سارجی در باس به esasında mere veya hoş bivini, bir çahayu hoş bivini, pakıcıya laşe insan. Pakıcı dike. Buhar çava çiçek u gulu o cemre dike. Nuh dike yani. Nuh dike, nuh dike. Em bevejin hayvaniyet bin arde dikış nuh derdik haviş der ve laşe insana, bedena insana ji xuynavi, xoj ev gammar u qreje de, xoj fark dike, daveji em devejin lenfatik sistema me. Gamari daveji der ve. Esas ev yani tişteki başı. Çavat di em nezle u gribe em dibejin şifayı hakikaten mahabuharij insana şifayı. Ev de gişkirna ve ev nuhbuna li insana çidike jbog tiştek nube ve lazım sistem derx meydanı derx holi. Jboçi jbog çuqasi kuvvet hep derkevil laşe insanat. Yani mereveri biner aslında şifayı. Ama gavatu be ev nexweşi u ez ve nexweşiya be nexweşi binere ev çagat de derman bide, de ilaca bide, ev çerde be bağışıklık sistemi ev jî dadkeve ke masiye. Yani bu bejin ne nexweşiye aras beden ama nudbe. Nudbe. Tenursiya ama zedetir dibe yani beden ama laşeme xo paqij dike. Vi hawi bifikire. Em bevejin tel toze gamalek limale terakir yani bilind bu ev gamara ketindore pozete ne var vakta ketindor poza çerdi bi tu de pişki yani tu daveji fazla baveji biner bir fikri bağışıklık sistema meji çavadıki ya bir deveter daveji ya bir çavar daveji çavete hesirdik çavete sordu bi ambivejin nav porete de sivilce derdi Kevin pizik derdi Kevin laşete pizik derdi Kevin reviyete jberi betir düşoğlu duhazı baveji ev gamara yani laşete de çidi beji ev kabarma çedi be evciş havaya çedi ne yani dedi xur çedi be bana giş pakıjiya la şu beden u lenfatik sistemi yani aslında tişteki pır hoş. Ya çima adı baharede çed be jboku germahi zedet be ne usa? Jbo germahi zedet be o jboge çawa mego maha buhari laşe insana nubune çedike jbo vi havi ev nubun derdik ev. Yani tane ne xoza xonut ke bedena insan jiko. Bedena insan jiko. Beli. Ma çünkü vak maştergo gavatu dikeve maha sermayede tuled nere nexweşiya gran letete hatta hafta ke 8 roja 10 roja lete paqij naba maha buhari neveri nerme ev hava çuqasi daru gulu çiçeka nuhdike laşe insana jinuhdike jbervi havi mahawe evte tişteki din heye gelek insan bağışıklığa wan ne geleki sağleme çava dibe polen emjerde ben akar dibejin nav gihayede nav gulu çiçeka de ev polena derdi kev meydanı laşe insana jid alerji ederdi xini meydanı jboçu alerji derdi kev aslında ne nexweşi dibêjî ki laşê insana di karşî ew tişta tepkiyê derdixînin meydanê dibêjî ki dibê bedena min neqwetlî ye hayê ji me hebe yani veya dibêjî laşê insana yani tenduristiya wî veya dibêjî ez ne sağlemim aslında alerjî ji bo wî hawî derdikeve çima du bira bifikir du bira yek jê alerjî dibe yek jê alerjî nabe ji bo çi ew biçûkanî de
ام ببیجن با آنتیبیوتیکا به درمانا bağışıklığa وی خرابوی یا خوارنا خوزایی نخواری تندرستیاوی سبک آل لاوکه کی ام ببیجن سدی ست تندرستیاوی گله کی bağışıklığa یک جه سدی نود سدی هشته سدی هفته Ya dama baharıcı, dama Polanda dikevin jî de xwe nîşan dide. خو نشان داده اوی کیماسیاوی هی تولید نره چاوی وی حسر دکه پوزی وی حسر دکه ام بویژن یعنی پوزی وی ده هرکه گوهی وی ده هرکه دهندره دوی وی ده پزیک درد کوین ام جرد بین افت مثلا وانا گش سردما وان تشتانای تشتکی دنجی هی ام بویژن کی خوارن تخوار وک ام بویژن گوشته مریشکا ام بویژن دندک خوار دیدی گلک انسان ده آلرژی دکه نه وره فستق وانه بنه عرده تو دخو آلرژی دکه گلو ev alerji ya ciddi bir şir alerjisi de ne var? Yani avaya alerji yoksa intolerans çiğ? Farkı çiğ ne alerji aslında veya ev tişteg xwarna ket laşivi nikan bimahine. Yani nikan serf bike laşivi. Yok şir dibejin laktoz intolerans. Laktoz intolerans mesela şeker duxu laşivi alerji de heka duxu alerji dike şir duxu alerji dike. Aslında veya ne alerji veya intoleransı. Yani ev tişta laşivi de perçe nabe perçe mezin dehre reviya ev jî dike alerji. Yani veya farkı. Yani veya ne alerjiya buhari ya jî ne alerji veya intoleransı yani nikan bimahine laşivi dibêje ki ev xwarna te daîmî fıstıqê te daîmî ya jî hineka goşt em bibêjin goşt alerjiye dike ev tişta dibêje ki ez veya nikan laşê min nabe gerek ez nexwim ya jî gluten alerjisi em dibêjin avana giş serdema wê ji ber vî hawî yani ne alerjiya wek a buharî ferqiye wê ev aslında çer dibe yek jê diamin oksidaz em jêr dibêjin DAO enzimi jêr dibêje ew histamin kêm dike. Yani yek jê histamin zêde dike yek kêm dike. Histamin çi? Histamin ev alerjiya laşê te çê dike di bedena te de karşî xwarinê em dixwin ew alerjiya di hundirê xwarinê de histamin baskılamış dike. Li hemberî alerjiye yani? Yani histamin makrofaj aslında. Yani wek bağışıklık hücresi. Görevavi ewe hundirê goşt. Li hemberî wan hücren bedena me rev diparêzin. Karû sabêjin ne xwe zêde dike dibêje ki wexta zêde bûm hayete jê hebe tiştekî xerîb hatî nav laşê me. Yani o intolerans bedena me diparêze ne olsa dema ku bertek dide yani laşê me bedena me cêkî me sor bibe an jî insan duxukun mesela dema ku xwarinê dixwin. Kuxuk mesela. Kuxuk belê. Evet yani kuxuk çi ne aslında nexweşî. Yani kuxuk ne seknîne kuxuk çer dike dihundire cîgerate sekresyon balgam gamari em bibêjin ji derve tu çû ve dixwe ne oksijen tenê tu nakişînî ki tu ew egzoza duya dumanı hawayê gamar qirê ji giş dikevin cîgerate bi kuxukê tu davê ji derve wek xocayê me dikuxu davê ji derve ve stüdyoya da belê belê saat xweş mamoste mamoste te gavadin te got ya nexweşiyên biharê yani bêtir ewtin hêsantirin lê îsal ez ê ji mamosteyê xwe jî bipirsim îsal di navgel de vîrusek belav bûbû yani herkesî wê vîrusek ket û ê ku nexweş ketin 2 hefte 3 hefte ji nav bînan nikarbûn derkevin yani pir vîruseka aks bû vîruseka dûdirêj bû ê ku pê ketin zû zû rehet nebûn yani aneka di navgel de hişmendiyeka wisa heye dema ku havîn tê vîrus bêtir zêde dibin yani ew çabêjim ew hewa dema ku pir sar dibe oqtê berf de ev vîrus hepkî dişkên yani tiştek wisa heye mamoste yani aneka vîrusê ku vîrusê havînê zêdetir dibin gelo Kijan bunu mu diyorsun? Ere. Virüse taviin eden? Çarık pırsa çıkarmak. Dema ku havîn tê mamoste di navgel de hişmendiyeka wisa heye dibêjin vîrus bêtir berbelav dibe ji bo ku hewa germ e li îsal di nav çile jî vîruseka wisa hebû ku pir berbelav bû 2 hefte 3 hefte derbas nebû lê mamoste bila jî dibêje dema ku vîrusa biharê yani nexweşiyên biharê zû derbas dibe yani sedema wê çi ye gelo yani sedema wî yani ev hewa çawa tesîrî vîrusan dike ez wisa bipirsim fêm kir vêga di çila de buharê de insan vaqta sar insan de cî qarabarık de di cî girtî de divê derkê de top di civin yani divê derkê de civin waqta dikuxun min nav hevdû de dimînin yani hevdû de dimînin
ویروسی که انسان ده هی وقت انسانی که نزدیک که آن گریبی که شوبه که دیگه دکخه دلوپکی چو دبی پکن پکن هوایی دا دلقان دیدم اینه نه ویدیو گرتی ده یکت که بیدر که بریا بینره وی اوکی دیگره وی ویروس دیگره کاری کای ده زلقه دو در که ده گشت و انسان جد نخش بلاوی نکوش گرمی سازیده de bende sarı da gerna tişteki usat. Yani Zıvıstan ejber insanın bavardıkım zedet be virüs. Evet, na bela insana da. Havin eji germa zedet be. Yani mikrop havin zedet belavna ben gelo. Bela ku mamusta belacı got yani tabiat sa geçti be. Virüs sa geçti ben. Ki böcek tev dertene servi erde duan deji duana kateji evkane virüsene. Kezik altıcı. Kezik idi. Kermeye şu tişteki usa kene tişteki usa evke digin naşa kadar. Duana kateji evke virüsene virüs bakteri tavan eri. Böyle. Duana kadar mesela cotyar içine ber hayvana insan içine neçira içine evke cotyar içine evke evke duana kadar tekilitkin. Duan hayvanlara. Vakta kene ki vaat vi evker vi gezker yani pevada. Böyle. Virüsü ku pere hem bir jere deje mesela Kırım Kongo. Kırım Kongo virüsü. Yani virüse Kırım Kongo kevela şey bir insan. Eğer ku vi kenere de ku virüse Kırım Kongo hebe kevela şey. An mirkutoke ki ku pere ki sıtmayı hebe parazite sıtmayı hebe. Deçe pevada da bir avayı sa geçti ben yani de havine de usa dertene an içine okey doşun mesela okey xod doşun şir doşun ku Brüsel'e bir okey hebe de vi hayvanı da hebe de okey birine ku desteği de darbas yit ki an şire ku ne keline baş ne keline an penir ku de ava avşore de semeden okneke نخنا أبشوري وبخون بنيرة تازه كوبخون وصاب بروساليت كمان مثلا إنسان يعني وصاب إنفكسيون وصاب بلاد بتنا يعني نخشين إنفكسيونا زبستان زادت بن عن بحار عن حاويني زادت بن كي بكتيريا فيرال يعني دوغارا غوراندين دامساليا ده geçti ben وحاويني ده زادت ترد بن إيه بكتيريا ترى مثلا خارني كي دروا ديلي جيدا خراد باش هاوين مرم كارب أيوة صح خراد به بيشي تعمل خرانة به أدبك بتعمل برين طبعا خرانة به أو تا نواروبي لا بكتيريا تسرب أدي تدا بكتيريا شو وقت كبار روبيا إنسان جير حاسس به روبي جير حاسس به شد كا أفيج أكو خوينا مدكشينا وبينا كب دبا إسال دبا عمل وجو أكو رات كا دات كا يعني دات كا دروا أوج مثلا بارستنا كا إسحاجي بارستنا كا لاشي ما هي وصح أجلاشة من بيوعي خد باريز نفسه. إجا ما مصر هاويني يعني دما هاويني دما بهاره ده تقول نخشين بكتيري نخشين فيروساجي جانا زيادة به ما مصر جي قوادم بحث كر بولان جي پر زيادة بن دوامه هده. جالك كاس باور دكم جي بولان رحسس دبن. إجا أمي خوچا بپاريزن جي بولانان جي نخشين ألرجيك از بيجم. يعني برويا جم بيجن ألرجي چيه؟ ألرجي يعني ما مصر جوق برسم ألرجي چيه تجي تبحثا بولان كر قوادن ألرجي چيه أم veya despekim paşeci yani ama vak yani eko alerjiyan bu polanan heye anji tiştedin de gulil kandı tiştanda çava xobu parezinj alerjiyan. Alerji zamanı tıbbi ne bejin ama zamanı heremiye mi bejin? Zamanı gelen bejin. Beli zamanı geldi deve deriye malatta te deriye xo girt. Te gobra kesek ne malamın ne cirane mi var ne akraba var ne kesek var tu wan xoş nabin. أو أقربايا أو قلا أو جيرانات تجوان حسناك لا شيء تجي عين وري بفكره ألرجي جوان تشتاق جدرفتي حسناك خو دريه خو دقره تشرد به جيرانات تتي بتورناوي دا دكوي دريه تحبك كي فردك دوي درير درباسي ناف مالات دب ألرجي ev aslında alerji çerdik la şey tedi bedenat tedi tişteg جوير نه لازمه zarar edide bağışıklığa wî dadixîne alerji ew wek me got hundirê poza di çawa toz dikeve ana çavê mere gemarek tê kevê çer bibe hêsir bikine were mere were çi dibêje duxwara bele isteme dişe çavê me em bêjin ha mesela çer dibe laşete dibêje ki ev ne aydî min çavê te dibe ev toza ne aydî min ne tiştekî min qebûl nake yani ev bağışıklık tiştê tepkiye dedi
اوه دبه آلرژی enfeksiyon çi alerji enfeksiyon çi yek je bakteriye çi dibe yek je virusu o patojen mikroorganizma em dibêjin ji weya çi dibe wek polenê mesela polen aslında ne patojen mikroorganizmayı jî aslında yani aslında doğal tiştekî doğal ama çima wek me got laşê insana di yekî tepkî didi yekî nadı ev ji şexsê insana di fark dike alerji ev yani tişteki laşet dedi, tişteki tepki bide, canet de laşet de tendrüstiyata kabul neke, karşıvi dibe este naxwazım. Cirane mi, merve mi ne mala mı? Naxwastna veya laşete veya naxwazım. Peki alerji şekli çini? Yek embevejin dibeji gıda alerjisi yani xwarın ve xwarın alerjiye xwarın ve xwarını. Ne var? Yek je evi, yek je dibeji a hundre nav male de hundre xaliyadı. Döndüre toze em bevejin. Gammaru toz evje yekje alerji. Alerjiya de neji dermana ilacu derman alerjiya wan. Tiştek döndüre ve ne baş tediyem jerbejin yan etkidiki yani. Ev alerjiyak ev. Yani vana şekli alerjiyi. Mesela vak saman nezlesi jerdi beje evji şekli alerjiyaki. Mesela vana giş şekli alerji yani. İşte insana da çıma ev şekil alerji te meydanı car da emevarın sen tendrüstiyata ve xwarunu ve xwarnata. Alerji ev aslında. Yani tunikanı beveji eiro ji insana kire mirişk heka ve insanal alerji edike. Mesela ez vit işta kabul nakim. Jiboçe yani ev tecrübe xwa ev çend sal ez di şoğulum ser revi, li ser meji, li ser vi havi. Gava ew mirişka xwarna xwezayî nexwe yêmê hazir bixwe û dundurê qafesa dimezin bive hêka wî ji ter neşîfayî ew ê ji ter bik alerjî marketan difroşîn ama mosta hêka ku mirîşka ku diger mesela yani hêka mirîşka ku digeriya yani geriya dinivîsin me merev yaqîn jî nake rastî yani tiştek tetkeve na paketa me jwa yaqîn nake pir geriyayî zane yoksa dikeriya pir geriya ya xwedê zane belê îja ew ez alerjiya hêka qebûl nakim zaroka di bebeka di pitika di tedî alerjîler dikeve dibe hêk alerjî kir ew hêka ne xwezayî ne saxlem ne paqij aneka migotinata xwe dikir mamoste biraziyê min hîn çarmehî ye çarmehûnî ve ez bêjim yani bi pêncmehî rûyê wî de tiştên sor derkeve lûr derdikeve lûr derdikeve yani sor dibe ne weke lûr yani sor dibe rûyê wî gotin alerjiya hêkê heye yani mesela gelek cara diyavi hek naxwe gelek cara di nexweşê me dibêjî mesela dibêjî ki zarok hocam zarokê me em hêkê didênê hêka da alerjiyê dike ez ji wan dibêm ez dibêm yani dibêjî hêk de xwezayî ye hêk ne baş e ne tendrüstiya te problem rêviyê wî mesela em bibêjin şîrê ne xwezayî be em çêlek antîbiyotik xwarî ne were ya jî dayîk ji bo çi em antîbiyotîkê nadin dayîka yok tesiri ji şîr tesiri ne were ew çi bivije ew pitik û zarok çi bivije wexta gidayîk antîbiyotikê bixwe ew ê zerarê bivîne çêlek mastê wî tu dixwe tu penêrê wî dixwe ne were bizin mî tu vana çima antîbiyotikê lê dixwe û şîrê wî tu ve dixwe ew ê çawa bivîsen tendrüstiya te ew şîra alerjî yan antibiyotik bela tevêyê li te alerjî dike bu mesela çi ki hêk ji mirîşkê yoksa mirîşk yani ne tendrüstiya te problemi xwarina xwezayî û saxlemî paqijî nemayî ji bo wî havî alerjî canê te derdikeve meydanê yani derdikeve holê ev mesele mesela mamosta dema bahar te hin insan dibim derdora xwe dibînim distevan da ji distevan derman nakeve dermanê çi dermanê alerjiyê ye yani her sal ew insan dema ku bahar dest pê dike an alerjiya baharê ez bêjim an ji wekî din êra alerjiya tozê alerjiya ji polenan pekte yani ew insan her sal alerjiyê dikeve yani ji veya ji pir acêb de yani gelo alerji xelas nabe yani insanekî ku alerjiyê dikeve an mesela em jî alerjiyem a tozê heye gelo heta bimev xelas nabe yani xelas dibe em ê çawa ya xwe biparêzin çawa xelas bibe 15 sala me alerjî kişand çavê me hêsir dikir pozê me hêsir dikir alerjiya çi yani alerjiya hem tozê bû hem yani nexuya bû derî nokta atişi yani bivêje ev alerjî na
Gene ji tozê me alerjî dikir, çavê me mesela tel rokê dinêrî, rokê çavê me alerjî hêsir dikir. Em bibêjin hilma a parfümê dihat hes yani cardı pozê me diherikî, ez dipişkiyam. Vana ji bo çi li me peyda dibû, em jêr dibên immunoglobin G, E, A heyî. Yani vana di bağışıklık sistema te de em jêr bivê çi a tenduristiya te çi qasî bi quvvet e. Avana tehlîlê wan e. Xweca em çêtir zane. Van tehlîlanê wan de tu lê dinêrî karşı van tiştana gelekî bilind bûyî. Yani karşı ew tişta tepkîme dike. Wexta gelekî bilind bi em zanî ki bağışıklığa te tenduristiya te ne sağlam e. Bi çi havî ne sağlam e? Bazı salam ilaç xwar. Paşî mi çerkir milê nerî ki ev ne çareserî. Dermana alerjiye ne? Dermanê alerjiyê. Piştî ew derman mi xwar ew dermana jî tesîrî li ser böbrekê mikir, ser cîgera mikir, zerar dayê. Mecbûrî jî me dev ji ew ilacana berda mi çi kir? Mi rêviyê xwe paqij kir. Mi tiştê xwezayî xwar. Em bibêjin ji tiştê temtîka ez dûr ketim. Nan mi terk kir, mi şîr terk kir. Şîr bixwe benêr mi terk kir. Ji bo çi vana hîstamînê zêde dike. Yani tiştek di navxanan de şîr hebe ji hûn naxunan. Na yani ev mas dukanı bixwe. Mas problem çê nabe ama herî problemê derdixin meydanê çi ew di hundirê rêviyê te di firebûnê dike nanê. Ji bo çi nan di hundirê wê di gluten heyî. Yani em ê daîm bizîvirin werin ser mesela nan. Bela glutenê ew rêviyê te fire dike alerjiyê derdixîne. Şîr alerjiyê derdixîne. Yani li vî havî meydanê derdixîne. Çawa dike tenduristiya te bağışıklığa wê kêm dik. Ew kêmasî çer dibî îja li te toz dike alerjî, çavê te hêsir dike. Ji bo vî havî ev derdike meydanê. Bira yani temaşevanê me êg alerjiya wan heye. Ji devla masketê xe devê xwe bira tamtîka dûr her. Bira ji van ev mehek du mehana dev ji nan, penêr, şîr dev jê berde. Maska nibixwe. Em bibêjin bulgur nexwe. Genim ceh bira van tiştanê ji genim ceh çê dibe nexwe. Du meha sê meha binere çi qasî ew ê bi rehetî derbas bikin van mehana. Bîzna Xwedê jî şîfa bike ew ê xweş derbas bikin nahê li seheta wan dakeve. Saat xoş mamosta hem spor dibêjin ya xwe yani nexweşî tune ye em însan nexweşî derdixin. Holê mixabin. Bi xwarin ve xwarina xwe em baldar nabin. Têr ranakevin. Em têr ranakevin bi her awayî em dihêlin ku em nexweş bikevin. Em dikin nakin em xwe naparêzin ji nexweşiyan heqeten jî em li ciyakî dinê digerin. Nexweşiyê em li ciyakî dinê digerin. Em li xwarina xwe û nexweş yani em derman ciyekî din digerin. Ne mamosta. Devê deriyê tê derman. Ab rastî hêsan e yani tenduristî jî hêsan ne pir zor e em zor dikin. Em her tiştî dixwin, tiştên bi paket yani em di her bernameyê de em dibêjin tiştên paket nexwin, tiştên xwezayî bixwin. Lê ev însan sertim dibêjin nefsa me jî heye mamosta heqeten jî. Li herêma me piranî em xwarinên bi don, xwarinên bi goşt em gelekî hez dikin. Gelek kes jî me ji herêmê temaşe dikin. İnşallah napeve ê baldar bin mamosta em bêjin û em Sana kadın hozan kıyas godar bikin paşeme müjara xwe devam bikin inşallah. Rêde em dihatin digo ez ê dilê we hebkî bêşînim. Valla mixabin dengê hozan kıyas hebkî dilşewat em bêjin. Lê satayî xweş dengê pir xweş e. Kerem kin. من بدل منه او غلامن
خساره تنه بکسامن او غلامن اوینامن بربانگاز کرنامن بیت دنیا چه خساره تنه بکسامن چه خوشه بته قاس دل نخوشه جیان بته چه خوشه بته قاس دل نخوشه از هر دم بترابم تداویات من خواه از هر دم بترابم تداوی او غلامن اوینامن بربانگاز کرنامن بیت دنیا چه خساره تنه بکسامن او غلامن اوینامن بربانگاز کرنامن بیت دنیا چه خساره تنه بکسامن ساعت خوش مالتا و بلیم دوام بکن بمجارا خو میرو بحثا نخوشین بهارت کن بحثا الارژیان بحثا ویروسان دکن ما مستشت پرسم مدسری دجی ما بحث کر دما کو هاوین ته ویروس دیسا زیده بن مخابن جا هنگاجی دما هاوین دجی ده هوا گرم دبجی هنگاجی ایجا ج باکتری زیده بن ویروس دیسا زیده بن مخابن یعنی ویروس هاوین و ویروس زوستانه جهب جدایه ایجا دما کو هوا گرم به ما موسم خوش نخوشیان ج ویروسان چاوا بپارزن ام چی بالدار بن بلکم جبونا یعنی ام دبجین هوا گرم دبه ام ایدی نخوش ناکون ندیسم نخوش تکون ام نخوش تکون بلا کو ام گوداری پاکیجی ناکن yani gereken bıçağı biparisin gereken sarı görmekin ev yek. O vakti ben ciye kalabalık devu pozisyonu bigrin be maske ekin. O em gereken deste her daim şu kadar bikin adet beriye xwarini em deste bişon bi sabuni ave gerek ekyo bişon. O em xwarini pakış بخون و خوزایی هم بخون خانه پاکش و خوزایی آوا کی پاکش و هوایی کی پاکش کرکن بچی ام چی بکن ام پاجه هر روز ام هوای ناو مالا خودم بگورینن و گوداری پاکشی بکن ve çakayım xwe biparêzin. Yani tekliya paqijî û enfeksiyon havînê pir bet yani pir biheve tekliyan pir heye. Gerek em xwarinê xwe derva neylin mesela. Cî girtî de em wexta ku xwarinê ku ma em tixine dolabekî biparêzin. Cêkî sar dem biparêzin. Cêkî sar de û bira ew kî ji qepex wî jî bira girtî be. Gerek wisa girtî be. Wexta em mere tuwaletê ji tuwaletê derkevin gerek em dest xwe bi sabûnê avî bişon. وقتی هم بکوخن بپیچکن گرک هم دوری خود بگیرن بنا که هم انسان هاویدار مده جوان خود بپریزن اری چواد پر وقتی پشکن دکوخن لوبکی دوی مده تب دبنا لوبکی بچوک و دعوا دلعقان دید بینن بنا که هم برا بلانه بین امی پشتا دستی کنه یعنی نافچنگی خوده یعنی نوا مندیله که ده یانجی هم دو پوزخی ماسکه کی بگیرن بیاوی هاویدار خودش خود بپاریزن yani çaba sıra dejim destek pakış bigrin mesela mesela xudin her dere biraz nasıl navrojede dedin her dere mesela em pişkin em şobe kevin mesela em şobe mesela biz şobe mevik ha وقت از پشکی مبدای خود ناف کافی خودم دو پوزه خودش دلوب کی در تنه در به هزار به میلیون
virüs dedi hani. Belav dibin, cî de belav dibin. Destêm de zalıq navsa. Vaktim havalê ku xedît ku merhaba çava. Bedest hada hev. Çû. Ev virüsü destêm de çû destê de zalıq navsa. Ji viya çûn yekî. Ama simîtekî dît silîmetekî me parker midayê ew silîmî destê de an destê wî de çûn simîte de zalîqî me xwar devê me de Dîsa belav. caret belav. Ev diçe malê tiştekî dikret çe di zarokê xwe pêşûştine dest mesela. Ev jî okey. Ev Xwe dibêjin yaxte hûn çûn malê hewlê destê xwe bişonin. erê. Cilê xwe biguherin paşê. Yani malê bigerin. Destê xwe de werî xwe sabûnê avê em bişone bîne xwe bikine adet. Cema mesela naxweşiyên tansiyon û şeker ji me temaşe dikin û êvan zûtir nexweş dikevin. Muqabil ji bo ku parastina bedena wan ewtir e zû nexweş dikevin, hesastir in rastî. Ew bera çi baldar bin ane. Vega Ya mesela kesên extiyar teqez maske bikarbînin gelo. Di AVM'yan de, ciyê qalabalık de. ciyê qalabalık digere ama qalabalık biparêzin bi rastî. Newsa. Erê wexta ku şeker û tansiyon tiştekî wisa nexweşînê kronik pêre hene ew hêzî laşê yani pergela hêzî laşê ew dike parêstin ew laşê dikeve. Kêm dibin. Kêm dibe ew kî spî navkên de makrofaj hene û spî piçûk waneka diçin mikroba digirin waneka dikujin yani şerî vîrusa bakteriya re dikin ew ke waneka dikeve hê zaman dikeve dikarin bi micalet tekoşinekî bi mikroba ew kara bikin jîvê avê zû bikin doxeş dike. Mesela deman ku em tetkevin zivistanê mamoste aşiyên şovbe hene. İca yani teqez naxweşiyên tansiyon û şeker teqez doktor tavsiye dikin. Hûn ehtiyacı dibin diçin aşî dibin. İca havînê aşiyeka wisa heye mamoste ji bo naxweşiyan? Belê aşiya şobe heye şobe demsalî. Şoba demsalî heye. Gerek em meha cotyarê de dest pê bikin heya kengê divî nav 5-6 meyê de heya okey daviya gulanê de. Nav wera cotyar û gulanê de em karin vî aşiya okey dema şobe demsalî Şoba demsalî. buna ku laşê xwe biparin. Mesela min meha edwê na cotyarê de daviya wî de aşîl xwe da. Ji buna ku Hûn jî xwe dixin. her roj dest bin doxuja tekiliyan ve bin doxuja re. Ew ji xwe îşeya pir zor e mamoste karbarê heqetin. Em tavsiye dikin ji bo tansiyona bilende gorskî. Gorskî an doxuşa Ekû naxweşiya şeker bi wan re heye. Naxweşiya şeker pêran, ekû naxweşî kronik pêre hene û şeştî 5 salê mastir. Ji wan însan em dibin aşiya ew xwe xedin. Şoba demsalî û aşiya zatûrê heye mesela. Vî aşiya xedin û aşiya menecît heye. Gerek wan aşiya teva insan xwe biparêzin. Mesela insanî ku diçin hecê di mevsima hecê de wexta diçin beriya pazdor rojan em ji wan re dibêjin em tavsiyan wan dikin menenjîtê aşiya menenjîtê li xwe kin aşiya zatûrê li xwe kin aşiya vî şobe demsalî dîsal xwe kin ji bona ku vê ciyê qalabalık da zû bi zû nexweş nekin. İnşallah mamoste jira jî ji bo temaşevanên me îşallah bibe hişmendiyeke zêde em her tim dibêjin yani naxweşiyên tansiyon û şeker bêtir dibe xwe baldar bin lê mixabin hin extiyarên me biya me nakin anekem ji rojiyê derketin îla rojiyê digirtin xwe ji naxweşiyan ji bo xwe biparêzin bi rastî me her rokare here doktora yani çûna doktora ne zehmet e newsa mamoste lê dema ku em biya doktora nekin îşê me zehmet e اختیارین مجی مخابن جانا بیا و ناکن نوستا. Hocayı mı? Vega hinek insanlar hemberi evken aşiyen. Dibin aşil xanedin, zari xanedin, wana kat kına naxaş u tişti usa belad ben tişti ki narast navi sana da belad ben. Ben ben bra aşi xanedin yani eku dejin vi bandori ku aşi dejin aşi derketiye. Ajno xişine zeyde tir derti. Yani insanı ku naxişi gribe bkeve an naxişi ku korona bkeve. او باندور او که وانا کد بنا قلب کریزی دبا فلج تشتكي وصا اكو دمارتين دغرتن بله نخشين كوسا جبر كورونا جبر غريبه درتين وانا كد زيدتر يعني نخشين زيدتر درتين يعني باندور كوج نخشي درت ان بيجن صدي چلابه باندور كوج او كي درتي عاشيه درتي صد يك يعني هزاري دكي يك درتي يعني جبي اوي اند بيجن يعني كو عاشي اگر كو انسان بو باريزه aşil xedin tavsiye nasıl tavsiye edikin inşallah maması saat hoş geldin. Hocam makala dedi ev bakterikir bakteri insan ev digere mesela feki xoşik ne şüştün eri xoş giha şenkayı xoşik ne şüştün
مریشکه لماله تدی چه دبیجن جمداندی یعنی دون شوقنامشگیری بله نوره بله اویا جمعت کردیم قالك ماركت ازنرم جدر وداتين يعني قالك بنيا ارت دو تدي ام دبيجن يعني دو درجه كيمتر به او مريشكا 10-15 derece jder vedatine. Bakteri üremişti bir mesela jerde beje. Van nöh mesela İstanbul, ezbexey İstanbul bu. Goşte mirişka döner. Şesidu siudu insan bu çubu. Pezehilenmiş. Jubo jubo goşte seknandi. Gelek sekinin yani au bakteri üretmiştik. Mama sadnav geldi nav yani var hojen Davide fikrek hatiye belaf kirin yani veya rasta nerasta nizanın pır balam dikşene edit bejin dve mirişka naşonun. Na yani tiştek bu sahaye na dve şaşiye ke mazına un çan salay un mirişkan dişon berikum bepejeni berikum çekin yani az bejim. Le dilemerev jinabe vrasti gelek kes mesela edin naşonun. Yani ne şüştün bakteri demiri ama ev heyi. Hinek bakteri hani germe jinayı nar. Yani derece sedu 10 derece jin nar. Bakteri bir avet çama mosta. Ne ba ave nar be vi havi ev behevdu gırtınavan pakıjiyavan der. İşte gici derve vak mesela bevejin ağır metal. Ağır metali to avele ki bela geçer mi? Liser beher ke her. Ne bakteri tane em lvederi na fikrin. Bakteri gelek ji sedu 10 derece pev demirin. No derece demirin ama tişte ağır metalem dibejin vak alüminyum. Gelek goşta tu ledneri bi plastik ebzelkandi ne var? Mesela ev te nav avata kalandi ji ev namriki ev plastika germe de frebe te buxo. Tu ava goş birince nake. Bale. Tel birinci kırt ev plastika işte bu. Alüminyum mesela alüminyum folyo dike ne var mirişke. Ev alüminyum folyoya ev alüminyum folyo insan jeheyi teması vakta insana dike derbasi la şey insana ne yapar? Halbuki sedi not çalışma hen sedi not derbasi insana dibe. Dibe ev hocam em muhtaç çe dikin em fırne de goşte xo em de kalejinin ya çe dikin em kağıtta run em serdikin. Yani yağlı kağıt jerde be. Bele. Çalışma yedi alüminyum folyo tu bigejin mirişke kemtir derbasi gori ev kağıtta. Betir derbasi. Beriya ha beriya kağıt. Betir derbastır. Beriya kağıt şu pamamosta me alüminyum folyo bikartanit. Yani van demen davi ev kağıza birunez bejim derket. Yani bernaha jiyanama da avjitine bu. Avjitine. Hatta te biram demakum çun mekteba diyama yani لا يعني تجد بيجي او كاغذ alüminyum folyo zarartır. Na kağıt alüminyum folyo be istimal kırın problemi. Yani beter derbasi goştu be. Ve çağı. Vakti her alüminyum folyo hem kağıt de tu çebek. Kağıt zedetir derbas kırın. Zedetir derbas kırın dedi. Yani hem alüminyum folyo behevdura bikarnine ne? Behevdur karnine. Yani bir ne gece serveye bigir. Yani ne gece goştu çeke. Tu insana bir alüminyum folyo bikarnine ebe hoca tişteki ne izmer derxist. Yani icbari hay vakta emme be şekli ve ev. Yani vakta bikarani bir ne gece goşt. Mesela köyden nazarlık ne? Nazarlık beli. Ben tiştekidin heyi la Avrupa çalışmak yerine le dünyaya dik kijan herama kijan ülkeye destek xo laşe xo bedene xo betir düşo. Sedi nodu düdü Türkiye derketi. Yani bajarı memlekete me derketi. Ejber olaya jiba vardı ki ma yani ejber İslamiyet ejba vardı. Çedi be pakıcil cemek betir derketi. Betir hay. Peki madem hakkı sana em pakıcın. Eme ve Suriye bebecin. Eme mijar xwan ve xwan neca. Em hakkı sana pakıcın. Çimal Avrupa naxoşi kemi çimal Türkiye gori Avrupa betir. Xwan me naxozayi ne samam. Beli. Xwarna Avrupa xozayi, xwarna Türkiye giş qreji. Giş yani Avrupa'yı pırt işte hazır duxun abrasti mamosta. Ama xwarnavan pakıcı. Ya işte hazır ji pakıcı am beji. Ben işte hazır gava dibeji ki koruyucu yani işte de parezine. Ev dedi gıda kodu hani E300 E400 vana giş kimyasalın. Avana naxeni. Mesela temiz pakıcı şeydeki. Em bevejin rune
rune vita naxene rune jdevle rune vita rune zeyta zeytuna bele بله bele يعني جماعة مستيم هرتم لسر خوان بخوان داخل د برنامه خود ام هرتم تشته پاکت نخون تشته خوزایی بخون ماسته خون لماله چکن نانی سپی نخون يعني ام هرتم بيجن لی اجی چا بيجو وقت بويا وقت عادت خوارنج ما مستا خوارنج وقت علماندنه که يعني خوانا ما تجارج باورنا کم ناب وقت اوروپایی از بيجم يعني دو kültüra mede çanda mede خوارنن بیا خوارنن بدون خوارنن بگوشت هي يعني بخوي زياده يا نباش بالصالچه از بيجم باجان حقیقتا جی علماندنه که يعني هر تم سروی برنامه چتکن شو بوك هيدي رونه ليدي باور دکم ولاتیه ما گلمه في عاليده او ترن بالداردر يعني بالدارن لي باوردكم نفسها خو نكارن يعني تشتك حتى نسري انسانه دفجي برناده يعني وزين سنه بونا لازم في تشتا قال لك سر بسكنم يعني حتى تو نخوش نكت چما تو خنا برس چما تو رانا بسر نگی خو چما تو سپوریناک چما تو نامش یا الا هين گرك تو تك ناف دسته دكتوره لا قلت تديك ناف لبي دكتوره علاجه يعني نحوجي لخوا بباريزينه ام يعني دكتوريا ما لتركي وصحتا ما نا اولي باريزاندن نوري دكتوريا ما تدرجتنا انا ما مصطلح بلي يعني باريزاندن يعني ايرو باريزاندن ج تندرستي ان مزن او خو بباريزينه ج چه مثلا تقول رونه باش جارد بخو ام نابج ناخو اما رونه باش بخو رونه زيتا زيتونه بخو نه پنبو بخو نه ay çiçek yağı بخو çünkü ne fındık بخو mesela em bevejin vana çima giş rafineyi yani zararı خوya beri kevni beri giş agır bu sağlam bu pakış bu anha nav xoy mineral giş hati girtin sadece sodyum o bir de hidroklorik mayi mesela ama masat bejiya yani runa zeytuna bikarbinin mesela tişte kalan dijit bejinde bakun duhundure rune zeytuna da çekin ev zararı ne zararı? Ev çalışma liser runa yani lekolin hatiye kirin liser veya gellek çalışma hatiye kirin be hazara çalışma heyi le neriyi ki hatta veya jî farkısti goti zeyta zeytuna be 6 derece hati çekirin yani 6 derece bir makiner kışan diye o dedid em dibên cemedandin soğuk sıkım em dibêjin zeytinyağı ki jana betir de qıjlandin edi raqalandin edi ki jane baştır bu cemedandin edi soğuk sıkım em jêr dibêjin veya kanserojen akrilamid derneketî meydanê saeteke giş ew runana giş saeteke di nav rûnd goşt qıjlandî gotî çuqas ew goşta akrilamid ketiye yani kanserojen madde ketiye hundir rêvê em pir mezin ketiye ayçiçek yağı topluma ben kat emtene mala xojine sarune kesinlikle yani ez tavsiye nakim jiboçi topluma me dibêje ki hocam imkana bütün ez rune zeyte bistînim ne var em veya bevejin te rune zeyte zeytuna nestent te çu ayçiçek yağı xwar her roje sê dana te xwar laşê de wextan nexweşî derket te her cem doktor bêkaş 10 milyara bide ez te tedavi ameliyat bikim binere رونيتي 2 سالا حقي 2 سالا تجارك دا دكتور نوري يعني بنر veya ne yani gerek lazım tu لخوب fikri tişteki hindik بخو ne geleki بخو yani avji geleki tişteki mühim بله İcam ama sana ka bahare çibal darbın يعني هواجي جامد به بيتر مرفج خوارنا زوتر حسز به براستي طبعا كو هاوين تي هوا هديه دي جامد به ام بيتر دستمه دچه فيكيان سبزيان وفيكي هاوين يجي براستي خوشترن ما مثلا بيتر زيادترن جي بركتن جي ايجا انا كاد في ما هيدا ام بيجن هاوين هات لمخابن بان روجان ديستا هوا صار بو يعني هوا غاز صار به غا جامد به لي ام كارم بيجن ادي دما بهار ادنا يعني ادي زوستان خلاص بو او برفا وشليا زوستان ادي هدي خلاص به لد في ما هيدا ما مستا ام çibaldar prani kijan xwarnan buxun بله tu hırç ne var ya bir hırç tu hırç bir fikri çima de nakabena çermivi o dohnivi yani goştivi de tabaka yağ dohnak mezin hey ne var ya bu çi جبو خوش sermaye bir parezin ne var peki ev hırça de germaye de çerdi ki
در رادکوی نوری بله داری دبی آیو ویخوسه در رادکوی در ناکو بر روکی خواز زوستانه خواه زوستان yani او داری راکتاندن edike mesela هم بویج çima germeye de derdikevi du sermeye de radikevi demek ki ev dohnavi de parezine dünya cemidi tişteg dohnu o gran xwarna gran goşt em bevejin veya buxu de germeye de ne tişte dohnu runu şekir tişte sibik mesela me bifikirin de sermaye de çi feki derdikevi سيفا برتقالة ne var Evet. de sermaye de germeye de بيتر زبشة جبشه نوري بله. فتيخه فتيخة. ام بفيجن عجوري درية ام بفيجن هجيرة درية مثلا ام بفيجن چه بعجانه سور بعجانه نوري سور. بعجانه سور در كيفه بله تل سيستما ميكروبيولوجيا وانا بنره وانا قش خوينه دجمدين اف خوانه قد اف هينك دقرماي دكه در يعني. هينك دكه بله. هينك دكه جبش تدي بهلا جبش كي بينم هينك بف نوري خوينه هينك دكه yani ev emjer de ben elektrolit hocayımı çetir zanı ev döndüre xuyne de elektrolit hey ev elektrolite te deheli zu hareket bike de sermaye de ne var sermaye de xuyne gran dike jibo ev xuyna zu de calete laşete zu derbas ne bike tu germ bimine بله mesela ve de buhare de ev yani xwarna de sermaye de anham çıdıkın le sermaye de تو انا او salatalık yani خيار بله خيار derdikevi bacane sor derdikevi ne var Bele, bele, ne goriteyi yani çünkü sermaye de gerek ev tuştan naxu garat gavat sermaye duxu hem ne xozayiji بايكو وانا تكنس عجبت من الموسم ناي خوارم لا، لا، باجاني كان لذت زوستانه يتني. ناي خوارم خيار بله. حتى تنجي ناي خوارم ماموس يعني yani مگلک جاری نخوشی خو سوال کردی دبی از بعجانه سور و خيار گلکی حس دکم د سرمایه د orta سرمایه د از دخم دبی از تجاری گرم نابم جبر وی خوارنا تو گرم ناب çünkü خوینات گرمایا و خرادک بله اجبر وی هاوی اجا چه تشته şenkayı anava derket ne var bagdunusu marol em bevejin feki yani fekiye gelleki baş de germeye de derdik ev jbog laşete detoks bik binere laşete detoksdik ama de sermaye de tişteg laşete detoksdik yani pakıjdik ki mühendik ne var şenkayı hindik شيناهي او تيسيرات ديتوكس ذكر ماموس tesira antioksidan تشاو ديتوكس دبي يعني بالشيناهي ya يعني mesela بس او كشيت شخوره كوميك شيناهي تدخلنا وليمون Avaya derdik اباي درت مثلا تويا توصيت كي تشتي وسام Elbet. Döndüre şenayı yedi çeheyi. Mesela ambevejin yeşil çay. Yani çaya kesk ne Bele. araş. Döndüre çaya kesk çeheyi galaktokateşin, epikatekşin, alodin kateşin jerdi beji. Vana çini? Vana de kevin nav laşete de kırreju gammar döndüre xuyne çehebe wandgru davej derv. بله Yani ev tişte madde döndüre şenkayı yedi. Ev göreva dibine. Xuyinata pakıj dike, mejiyete pakıj dike, devete pakıj dike. Çünkü döndüre deve mere de bakteri pere, döndüre reviya de bakteri pere, de karaciğera me de bakteri pere. Vana detoksa dike. Ev döndüre karaciğeri de be konjugasyon. Sülfürasyon jerdi beji. Ev bixera ve şenayı çedi be. Yani çedike karaciğer yek döndüre ave de gamare pakıj diku daveji, yek jî döndüre dohn rune de daveji. Em jerdi ben konjugasyon. Avaya ev her de fazla karaciğere her daji pakıjdık. Çerde bir laşete sibik dibe, helmate fire dibe, oksijenata betir dibe. Çıma de serma dünya germ dibe, oksijena havaya dünya betir dibe. Ev dedi ana ozon le insana laşe insana dıxını var. Ev ozon çi? Ev ozon do oksijen. Halbuki dünya vakta germ dibe. Dıxına xuyne de. Halbuki dünya germ dibe, seresi behe ozon dadık hevi meydanı. Ev ozona jitu bikşini vak wey. Çidike ev xwarun ve xwarnate betir li ser laşete tesir dike. İja bevejin vak yaban mersini mesela pır kıymetli gezere sor ne ezer gezere sor. Çünkü işte sor tekliya ve xuyne pakıjdık. pancarım be Bele, tişte zer mesela ambevejin li Merdine
çi dibêjin kiraz dibêjin بله بله ew kirazê zer li ser qaraciyerê etkilî bilirubînê davêjin me îdanê îdrara me çi rengî ne zer îdrar Bele, bele. qaraciyer o Tesiri bilirubîne dike yani. tesînî bilirubînê o em bibêjin öre û azotê dike yani qaraciyerê tiştê zer davê ji tiştê zer tu çi bixwe tiştê şenkayî tu bixwe kesk laşê te de çi tiştê qirêj û gemar hebe gişî paqij dike sor xwîna te zêde dike zer böbrek û yani qaraciyer û îdrara te paqij dike kesk gişî paqij dike Don çava çava mesela donat veren. Don. Çubuk hındı çava mesela. dohun yani laşê insana de ew zêdehiya wê Ere. zêdehiya donê tu dibêjî Kiloyun zede jiyağı az yek benim jê done. yek jê gelekî dihundirê rojê di hereketê xwîdanê davê laşê te bavê ji yani gelekî tu xwîdan bide dohnê her yek jê ev tu hereket bike Ekun nabza merev zede dike nefse. gelekî navzata gelekî zêde bike ham xwîdan bide yani yek jê ew yek adu da jî şenkayiyê bixwe şenkayiyê gelekî bixwe ew dohna dimehîne û davê ji ama ez ê ev tişta bivêjim mümkün be goşt û nan bi hevdûr nexwe yek Goşt jê û ev nan. goşt û nan bi hevdûr nexwe xwecayê min dibe gelekî xweş بينا دبيجا hemen itiraz Beynan- var Poşa hakikaten şu poşa mamus. Ez biraz istete bugün. yani ew giran dibe Nane lavaş ye mesela mamus. Bele. Goş hakikaten poşa. Peki temaşavanê bê hîn xwecam te mazûmanê xwe te hîn nekirî Yani hak em goş heskim mamus. Bele. Mukabin yani. Şenkayê tu goşt mesela şenkayî çer dike madê te de asîta te alkalî dike asîta zêdebûnê kêm dike tu bi goşt gelekî şenkayiyê bixwe gelekî yani hindik Adacım, parnay program dınav- tuney Yani bağ goş takas salata bukhun yani. seleta ama seleta a çi Ha şinahi betir. nana a kemtir şenayî betir çi dibêjî xiyar Bacan. bacan bixwe çima ew alqaliya wê degiş dike gava tu bi goş şenkayiyê zêde bixwe asîta a madê xwe tu kêm dike ew jî hezimsizliğiyê çê dike çünkü alqaliyê şenkayî laşê te de alqalî dike çünkü ji bo çi xwîna me asîdik wexta nexweşî derdikeve meydanê asîdik orana wê zêde dibe ji bo çi ew bilirubîn maddesi ji qaraciyerê dûr nekeve xwîna te ew ê tê kev nav xwîna te jî asîdik dibe şenkayî jî wê dike alqalî Bele li ser çekirine zalata jî şinahi yani bir karanına salata jî gelek gotine gelek gotagot heye az bejim ama sad nav gelde demek ki jî ew kera darin az bejim gelek bu navdar ji bo şinahiya hur bikin az bejim yani ew jî rasta li gor te rasta mesela dema hissin o şinahi hevre tetkevin tekili mamosta ew vitamina şinahi gelo xera dibe nabe hinkes ji ber vê mamosta bi distê xwe şinahi hûr dikin belê belê yani li ser vê mesela wî çi difikir Yani, rastî ez waya merak tiştê qedîm di ji em bivêjin ji pêxemberê me heta ana hahatî me ji bo sen tenduristiyê gelekî bi qîmet e bele ji bo çi bi desta ferqiya wê ev e destê te wexta paqij bi bakteriyê baş jî destê te deyî gava tu nav şenkayiyê destê xwe digînî dedî dibe lezzeta filan keseyî destî wî lezzetlî Tama destê wî heye bêjin. tama destî wî aslında bakterî wî bakterî wî derbasî ew şenkayiyê jî dibe gelekî baş dibe ama tu kêra alüminyum tu wexta tu pê bikarbînî ew alüminyuma dihundirê laşê insana da alüminyum zêde bive ew ê çawa bive laşê te di vîtamîn û mineralê te ew ê xelas bike ê kêm bike şenkayî jî were gava tu kêra alüminyum pê bike bi şenkayiyê bike alüminyum çer dike dihundirê klorofîl heye dihundirê pigmentasyon em jêr dibêjin dihundirê şenkayiyê de ew klorofîlera dikuje klorofîl çer dikir antioksidan giş dihundirê klorofîlê deyî tu antioksidana dikuje şenkayiyê kêm dike veya aslında dürüst ama kêra em bivêjin çelik jêr dibêjin dedî dehî daha hijde tuşturan yani ne tujbûna wê çelik ew çîka nake ne aleşim ya alüminyum tê tuneyî cîva tê tuneyî em bivêjin tiştê ağır metal em jêr dibêjin ew bela tê tuneyî dihundirê fêkî dihundirê şenkayiyê jî de mineralê wê nakuj çima berê insanê me ber çeşmeya de çîkê baqir tasê baqir hebûne were hezar insan dihat ji wê baqira dixwar ve dixwar hezar insan
Çima Böyle. bakteri zeynedir bu. Çima virüs zeynedir bu. Çünkü o bakıra çiki engellemiştik, aşılamıştık aslında. Böyle, Yani böyle. o aşıyı tüleye bak. Yani bakır em karın bejim bir tendrüst. Ew nagre, bakteri nagre. Bakteri nagre. Nayda ku bakteri ser de biji yani. Jiber ve kadaha Uca- kulber çeşmen her tim bakır bu. Bakır bu böyle. Böyle anha o tişte kadim çu. Yani Mukabel. tişte destatê xwarin giş bakteri dikevi devete. Yani Mukabel. Bakır tu binere. kolay. Tu binere mesela çima farkı ketiye tişteki din jiheye li malê bulaşık makinesine oraya. Böyle. Bulaşık makinesi em istimal dikin em kartinin. Böyle. Tu- Apırcıya hazdık. Tu derik kimyasal tablet adistini Bəli. dixondure çamaşır makinesi bardağete frağete kerate kefçiyete gişi tu bu kimyasala tu pakıj dike. Gelo ew kimyasala li ser wê bardağ û ew kefçiya de her nar. Mama sohbet bejin un desta bişonî çıkaşı un qadaxe hosterike xwarinci kevte liber ave un bişonî ew deterjan dibêjin li ser fragan naçe. Naç. Gelek kez bejin ji velo bavêjin makine baştır. Ama bine ev heye em dibêjî ki deterjana a kimyasal bikarnînin. Deterjana A xwezayî heye gelo heye mamoste. xwezayî gelekî heye. İro ne kadar reklamê min ê nav giş bigot. Lepur pakıj nakin carasa. Ha işte problema me ev. Leza. Problema me ev. Pir pakij nake. Pir pakij nake. Problema jinan eve yani. Yani ev yani psikolojiya xwe xera dikiş bir havi. Hindire malê ya ji tuvalet û banyo hilma çamaşır suyu ne dibêje hindir pakij nebûyî. Aslında ew çamaşır suya meciyete dişo. Meciyete mahv dike. این کس یعنی حقیقتا اندمات تیت که مالت بگیره تقص او بهن ورا بر بیولام یعنی بله، هنگا بله. راحت بن پشتی پاکجی یعنی درشین هر دره کو جو لیان تام Vana giş راحت tendrüstiydi. Vana giş tendrüstiyata xera dike. Bele, Ya jî bele. parfüm ab xewar dike ne were? Parfüm tu biner giş sentetike. Giş hormone پارفم te tavsiye xera. nakim ama. Kesinlikle tavsiye nak. لبی پارفم دبه Ya parfüma a xwezayî car de heye. Her Mesela lazım. bihna gula bistînî, yağa gula bistînî. Bele, bele. Yani hem şifayî hem jî tu insana rahatsız nak. ساعت خوش ما مست هزانه یاس لبندامه استرانه کادن جمره بیجه ام سانه کادن گودار بکن پاشمه به صحبتا خود دوام بکن کره بکن Erçe cefaya derdu kulete te paramın maye beje xezale erçe cefaya Dedim ceram ker mina avret tari Belus kele da agır pevatani Teporim se piker davya amre mani Aklı khazale Foskam tenedita Por
خوش صحت خوش ساعت خوش مالاتاوا گلک سپاس دکم بله ام دوام کم مامۆستا جواب پرسم گاوادین جان بحثا ویروسان کر مامۆستا لز ویا merak دکم گلو مرو جو ویروسان جان ددا an nada yani virüs avka tesiri bedename tesiri laşemetke gelo. بله لكن يعني فيروس قالك اكون شيء طبعا ضعف مثلا ام اللي قول الجوري يجي دكان اي اوكي اي تهلكتر داس بيب مثلا فيروس قدوس واخذت كيف مجمع خلاص جتنا هاي فيجا كاس جي خلاص نبويه او ديرك انسان تكوجت مجيد كده مجي yani ev hiç nihayet çareser ne zaman çareser tek وقتك وقتك كوتشكي انسان كي جسكر ان كي هوفي مثلا هوفي وحشي كي حيواني هو وقت انسان كي جسكر قالك هر عاشي خبك عاشي ان سرومي قدوز الخكه خب باريس yani ku aşine ke yani cide ku aşı bike mamosta وقتك عاشي ji kuduz خلاص be خلاص be yani nayle virüsa kuduz bige jan vakti de mesela yani vaktek heye jere جيك هاتي جسكرن او جي هاتي جسكرن وسايك مثلا كوج دستا مثلا كوج كيان بسيكي كيان هوفيه كي دستم جسكر نيزكي ماشي مثلا بحفتي كده يعني ده حفتي ده جيجا كده ناف سينير ده كده شامي سينير ده وصل زيادة بزيادة ده her mesela 4 santimat piş vetiçe gece mi belki kuş ki kupiyeme hatta keskin mesela زيادتر وقت ما هي هاي حفتي كي جالك انسان عاشي الخوكه وسروم الخوكه يعني وقت دكتور عاجل سيرفيس في تداوي ساتكن مثلا نخشي كي مهبو وقت القرطه لما كنت شغلي يكي جندي زاركي خاني صلاشي يتكليا مسروم لدداك دبي حمشيران هات اجمره جو نايلك او كن أكملين تمج أوكي جروناهي أو تكر حسد حسس ده مجرد كابدني ضغط عبيدي ترسكت يعني كارك أوكي نخشي كبر عجيبة براستي هكذا أبدين مففدا رويبي ترسيم جو بويا قدوس قدوس ده مش باغير جو تشتكي يجس كيلو جو نات تشتكي يجس نكري بقى قدوس يبي سيرتي جبنا كنت تداوي يمكن دكتور روجين مر حتى بامن جو ولا مشترى دراوكر روفيه كي اوكي بطم الجنديبون با حيوان خبن اوكي هات جي بي جسكر قلت تشرا من هاني جو امزانك وقت ام لاكو خب دبنا اوكي لو كلمه كوجن نخش خانه اري نخش خانه كزراو كلمه عاشيه كوجن اري ولا سر مرغوت قام اكنك تشتي ساتنا وقتك يكي هوفيه كي ان كوجكي كي تجسكا ولا عاشي الخدش درزيك اوقات حسانه براستي وايه مثلا فيروس مثلا كورونا بيش وقت برياد سال 6 سال بانديمي ده اوج مثلا كيفنا لاشا مروف مثلا كذابه ما دقن لا هر دري دقن هر مثلا تشن داماري اوكي دقن دبا التهاب نايله كوين جير كده مثلا كو داماري اوكي مجي ما بيقرن دبا فلج قالك انساناتنا عاجل سيرفيسي هي شغله نظام بني يعني اوكي جي كورونا نوصا دبين بورتاوتي بورتاوتي بويا فلش دبرينكو وقت كورونا كورونا وقت خونا يدقرن اوكي وكا كورونا تحليلات كنت كورونا دكي هن انساننا مثلا قالك سيبان انا امر بلندن مثلا انا كو اختيارا قالك انساني سيبا انساني اري جوان اري هاتن قلب كريزيت هنا اوكي نخش خاني بقريزات التن بقريزات دل اري لديونكو التهاب جرتي اوكي تحليلات كن تمام قلب كريزيه يعني كريزات دلي تحليلات يدقرن بين با كورونا تحليلات كورونا جبر كورونا قريزات كورونا اري جبر كورونا كريز دي ان دچه التهاب دگره که خندی yani تزباوی دپچمس هند دكتور جد بيجي مع مستا يعني ليكولين عندك خبات عندنرن بريا يعني قيزات دل بريا كورونا زيادة تربو
يعني قريزا دل نجبر كورونا زيادة بويا يعني دناف قال دشمن ديكا وصا فكرة كوصا هي بيشتي كورونا بيشتي عشيان قال كاس قريزا دل درباس نج عشيان لا وصا نج عشيان جمع بركيمن يعني بريا اوش بكو خوين بدنا مد دماري مد التهاب تقرا يعني باندوري كوش عشي درتي يعني قريزا دل كوش عشي درتي من بيجن حزارة كده كي به قريزا دل كورونا تي صدي تشيليه مثلا زيادة ترى جوام ديجن يعني عشي ما باريزنت يعني مثلا ام بيجن فيروس هيباتيت فيروس هيباتيت تنت كفنا كذا ما دقنا كذا ما التهاب دقنا وزريكيت كفن انسان هنا جي باش تبن انسان بدنا كرونيك هيباتيت كرونيك هيباتيت دبا اوكي شامي اوكي هجري كذا بارش دبتشن دبنا سيروس وجوات هيباتوسيلر كانسر دبنا كانسر مثلا بيجو ابي بيكوجا مثلا اوجي اوكي كي دجواره يعني مثلا بيجن اوكي ايتس فيروس ايتس بلا اوجي مثلا جرك دجواره تشتكه دچه hücre اوكي بارستنا لاشيما اوكتك وانا كان نايلكو جشب نايلكو بفيروس او بكتيريا تكوشنت يعني او نا انسانات كوجا بلاكو او كما دخينا هيزا لاشيما دخينا نكاره بو اوكي تكوشينه بهمبرا فيروس او بكتيريا او بارازيتا بدن او بارازيتي كو مرض دجين اكو نكارب اوكي بدنا لاشيمه افتد بنا نيار جديد كارب لاشيمه بكفن يعني مثلا بيجن قانديدا اوكي قانديدا فونغوس قانديدا اوكي مدهن دنا لاشيمه دهنا يعني او جدنا عوري مدد دنا دوامه ده هنا باتكو انسانك ايتسب كفن لاشي يعني هيزا لاشي كفن او جست بعيدي يعني او قانديدا geçti ben tabana bet be kandidami bir öke kandidami çemeci adıgra da be menenjita kandida Vivi abi yani bandura mesela enfeksiyonun bakteriyel ziyade de ben etseydi usat yenemerin enfeksiyona parazit mesela etçinat çaresi kırın çaresi mesela kan vega emrevan direj bu kan hezavan teci le he akne bu yani imkan dlaşe de je خلاص yani gerek umri khadet öbke خوب پارز ilaç ajibko mesela bir parazit öket eko yetse ketiye parazita toksoplazma اوجي بختكم توكسوبلازما يعني انسان يكون زندي يعني بهيزبه توكسوبلازما كارب تشتكي بيبكي بختكم اتسكتي او دبا اوكي بير دجوار ضرباسيتك دتش ديسا مجيد غير ناف مجيد ابسي çuktuk بيچهد توكسوبلازموس يعني انسفاليت اوكي ويجي انسانات كوجا كوني تداوي كلان بله virüsü ustane. Yani henek virüsüne direkt ekitin insanat kucu henek bu bandore xo insanat kucu. Ev virüse tegot mamosta yani virüsen berbelav eko çen salem hayam jwan hene az bejim. Le ev virüsen ku bahare de belav de bejim. Hava germ de belav de bin. Yani avqas tesiri gelo insana dike hatta mirne az bejim. Virüse influenza cemle ku dikin mesela damsali şobe damsali dikin usat tişteki usa ne tişteki zavgranan. Gran lebele ne zavgran influenza kuşi şobe jwan edin mesela şobe damsali grantre biçi ave grantre mesela insani ku noxashini kronik perane noxashini del noxashini gorçek mesela noxashini kezab mesela kronik astım yan qoah ku jereti gotin mesela o insani emer insan ihtiyar yani zede 65 sali vana kada öktür, tehliketir darbastki. Bele. Evci mesela diçe kezaba digire, kezaba bütçine yani. Kezab be puç, jvi evke bina pıktar gibi disadimre. Yani bizi ave insanat kuşa. Lebele navaka virüs edin. Bele saat hoşmamıştı. Henek virüs yani mesela diçin dibine iltihab evke, dibin roviya digirin mesela. virüs yani dibin. Evci dibine sebeba ishal dibin yani amel. İnsan bir amel dibin.
هفته كده درباست هاوین چه زیاده تر دبن هاوین هاوین گرمه مرا ده حساسdır دبن دچلا دجي ده هاوين دجي وصوتي ده دبه ده هفته كده درباست به ساعت خوش ماموسته ام دیسا مجاره خو بین لسر الرژیا ماموسته ساعت خوش جواب پرسم ایجاد و مهده هدی باور دکم پشتی مه کندمه یادن زیاده تر جیبه انکاز چاوی عن هسترتین پر دخوکن از بیجم جلاشوان دخوره سور دبه yani tane jiber polen an çedme mamosta an sedema ve cüretire. Yani vakmugo iro ne bes alerjiya ev tozu akaru polenej der ve tenete ya jem bevejin magoya çavete roke dibine hesirdike. Jboçu ev falan kes yek hesirdike yek hesirnake ve çağa eze çavlik yetexim ber çavi xwe. Ne ore? Bere. Ev çavlik Berçak, bele, ber çav em çebikin em bevejin gözlük em yetexin çavi xwe. Çözümavi ev hatta umrete berçav istemal bikin na çözümavi ev gel ser reviyete li ser laşete çi intoleransiye çedik. Çi vücudete kabul nake. Veya tespit bivi gelekcar pirik testi jerdi beji bi desta çi laşete de çi probleme çedike jwan tiştaneye biçuçuk derbasi nav xuynate dike dibe helaki jane karşı ev tiştana laşete tepki dedi. Yani kabul nake. Ya jiş pişte çedi be ev testa. Yanji gıda intoleransı emjerdi bejin testavi heyi. Liser ki jan xwarun ve xwarne de problem şter derdi keve. Em bejin ser xwarun ve xwarne be ev antihistamin yani histamin problemi intoleransı. Heger destu pişt be veya çiğ veya liser alerjiyeyi. Alerjiya a em bahs dikin ev alerjiyayı. A buharê jî ev alerjiyayı. A rokê jî ev alerjiyayı. Ama gava tiştek laşete de inflamasyonê çêdike, iltihabê çêdike. Şekir. Herî mezin û tehlike şekir. Şekir. A duda xwarina dereng bê xwarin. Saet piştî hefta heşta tu rûnê fêkî bixwe, xwarinê bixwe. Çereza bixwe, çay bana ser hevdû. Çünkü çima evarî gerek laşete, bedenata, xewata tekev istirahate. Ama em çi dikin? Tenduristiya xwe tu bi xewêr têkiliyê nake, tu bi xwarinê têkiliyê dik. Ya jî em bivêjin rûdinê heta saet 12 yekê duda sohbetê dike bi şev. Mesela. Em bivêjin tiştekî din heyî. Hozan got ki te porê mi spîkir. Gazalê porê wî spîkirî. Ev jî probleme. Yani çi probleme? Gava bûku o çi dibêjî bûku dayık. Dayıka hundrê male yani Kurdiya wê nehat bîra min. Yabanî tedbîrê. Yani gelin o kaynana. Em bivêjin ev bûku xwesu em bûku xwesu. Em bivêjin bav û law. Em bivêjin bira û bira. Em bivêjin yani hundrê malê de. Heger têkiliya wan sohbet û bi muhebbet û bi eşqayî di nav wan tune be sürekli kronik stres hundrê malê de be şer û pevçûn hundrê malê de be ev jî alerjiya tiştekî dineyî. Ev jî alerjî. Yani çünkü tu İngaj bedena bertek stresi. Bele. Oram stres dibin. Çünkü bağışıklığa tedikeve. Gellek pirek mesela herama metin ez denerim yani tebeveci ki sisaliyi ya tu çi ömür derbas kiri hakus nexweşiya yekî wer 6 salî 7 salî li te peydayî. 30 salî ji bo çi daim di kronik sıkıntıya deyî xwe îfade nake xwe hayata xwe xeber nade imkan jêr çê nabe em bivêjin çawa dibe ew dibe stres û dibe kronik nexweşî. Mıxabın. Yani çünkü işte psikolojik virüs bakteriye tehlikelidir. Yani o psikolojiye hediye tabii ki ama tuzanın bir virüsü bakteri de ilacı ki bavez deve xo bir şahavi bebe derbas bebe. Ama psikoloji ne bir ilacı ne bir tişteki derbas ne bir farne ne bir baklava ne bir şeraniye ne bir telefonu ne bir xavi derbas ne be keyf xoşi insana tehlikeli em dibejin iletişime wan به حیواناره به انساناره به دو دورا خوره گشی gerek hoş derbas be hoş bir fikir çünkü
Peygamber'e meci ev goti خوشک بفکره خوشک به insanlar hayatta خو baş bivin gava hatta veya çalışma jilseri gava güttü خوشک de fikri emciber eritrosit lokosit yani tekoşin askeriyete tekoşin edike gelleki şiklevan baş dibi mezin dibu zede dibi yani yeki bir fikri daim dibin deyna deyi daim kari bütün şugul nake çava bivi bifkir hatta psikolojiye xo xarab ki نوري تشتكي دين مهم هي ام ويا قال لك سر در باستكن دريد هوزان جو انسان قال لك جد انشاءات الشغل بله انسان دي انشاءات توزو تبارو بوياغ مثلا بوياغ كيش كيمياسال او توزا جعرده قريج رادبه ماسكه işçiye döndüre inşaat edi istimal nak. Bele. قال لك جي تبيزانه كي هرمامتين aliye İstanbul'la em bevejin duşoğulun ne var? Başden bacaremezin. De bacaremezin. Ev çi dibi? Tüberküloz. Em bevejin akciğer tıkanması avana gış ji ev toza bi sala hingi hildikşini dikeve nav cigerawi dibi werem dibi tüberküloz artık çi nexweşî bi gış. Ha yani çawa dibi binere kapat kır. Tişteki basit yani 20 milyona 20 TL em bevejin 1 milyon derbas bu 20 weraka te maske ke te xber devê xwe heta te wî îşa xelas kir weya te xber devê xwe bine ji polene û ji ev tişta gelekî mühimtir ya jî em bivêjin înşaatê şoğulê gav û saet serê sibê şiyar dibe karî wî poğaça o açma o kola vedixin yani hozan li vê derê belkî me tespît bike bivêjî ki wexta gava dişoğulê çi dike daim kariwan kola tiştê şêranî dixun. Havînê dixebitin ya mamosta hingî ku hewa jî germ e dixwazin hênik bibin cî de bawer dikim distêwan diçewlo vexwanin hênik ez bêjim tiştên bi gaz tiştên yani ji devla ew tişta bive bira pîrekê wan ya jî dayika wan limon o em bivêjin dims limon hunguf biki şerbet o bira bixwar bînin hem vîtamînê bistîne hem jî şîfayî şîfayî ya jî reyhanê bikelîne bikin ya jî demir hindî arkatan wextê tam wexta yani reyhan xwe pir tamayê jî xweş hem bi tenduristiyê jî cebeş û nane mesela ew jî bana giş dibin şerbet yani bira tiştê xwezayî bînin holê ne tiştê ez ê herim kar fikra wî ev tê gava du şoğlu tüled nere qola li ber xwarnawî ve xwarnawî gav û saet qola vedixwe ew qolaya dibe akrilamît ew şekra ji laşî wî nayê avêt. Bele. Çima tê bişoğlu ji bo ne ji bo sihet û afiyet û zarokê xwe tu dişoğlu ne were? Wexta sihet û afiyet çû we çaxa tiştek namîne. Yani bira ve ew tiştan nê Came serîl doktoran bidin nasıl? Belê Tarık Hocayê pere qezanj bikin. Yani be doktor cenabim mamosa her hebin yani karobarê ku hûn dikin bir bi qîmet û zorê jî bi rastî. Îca mamosa dixwazim mijar bêrim ser testên alerjiye. Zwana jî merak dikim cûr bi cûr çeşidê wan cûr bi cûr çêkirina wan sîstema wan parastina wan heye mamosta. Lê me dîsa ji hozan ayaz stane godar bikim ji bo gotname jî nevcî nemêne û paşê dixwazim ji wana jî ji we pirsim ew test çawa tê kirin. Cigerê me hebkî bişewitînî paşê. Kerem kin. Rojên bi te çi xwaz xweş bû bê derd û bê gul bû jiyan bi te şox û şeng bû roj benda dîtina teme rojên bi te çi xwaz xweş bû bê derd û bê gul bû jiyan bi te şox û şeng bû Roj benda dîtina
وز بدتن میاری خونه شوا من وران بو حسر شاوم وک باران بو اوینا دلم گران بو وز بدتن میاری مامه Ozan Ayaz saat خوش مالا و گلک سپاس دکم. بله ام دوام بکم به مجاره خو مامستا بری یاستران مگوت از تستین آلرژی پر ملاک دکم براستی چاوات تکرین و یعنی جور بجور تشتنه که مره به آلرژی دبه. ایجا گلو دماد کد چی دکترم چون دکترم سریل دکترم دن مامستم امکارن همو آلرژی درخن میدانه مثلا اجی چوم اجی تست آلرژی بوم مثلا دکتر گفت آلرژیا گزگزوک بتره هي شیناهی آلرژیات هي دماکو شیناهی در و از بیجم و هر وقتن توز گفت وقتن تشتک در نکت یعنی لگل کشید بیجن هندک چتکن یک تهری نخوشخانه تایبت برا بهتر چتکن یعنی اف سیستم که چاوا تکرین yani تبيرم ملهم دبر أو بله سرچرم چه سرچرم تيجي يعني سرچرم چه دكه أو تشتيق دهندري تجو جزجزوك سرقانوت يعني مثلا أو هندري ويد أتكن ماداوي تستينه بتشوچك ددته ما جزجزوك يرو لمجي بدل تاريخ وزيج بدل قشاي هركز ألرجيتك هركسي ألرجي بك كده هيستامين يا دبي مناسب بله هيستامين تبدي كي ألرجي بك ألرجي بك يعني قوياش خزانو تمجالك برخوشك دا جبوتش يعني أو جزجزوك تل كيجان إنسانا بده أو ألرجي بك قالوا أف شفاي يخ زراره يعني أنا زراره بنر اف شفاي جيدا دستمه دخره مثلا بله دخره او شفاي او çerdeki döndürüyor de antihistaminik görevi antihistaminia dibine yani çünkü laşeme gori antihistamina او histamine histamin çiye ma mosad histamin veya bejin histamin emjer dibejin döndüre bağışıklık sistemi tişte askeri garip una gariba naskirin dedi histamin ev. Yani laşt be naskirin dedi. Eşan dedi. Beci ki ev garibi ne garibi. Ev başı ev ne başı. Avan tiştana be lete tespit dike. Ama ne jibo bakteriye ha. Jibo alerjiye. Ama fark heyi. Çünkü jibo bakteriye farklı. Ev farklı. Jibo virüsa farklı. Jibo alerjiye farklı. Jibo vi havi emkanın لسر çi dibêjî me kanı tespit bike. Îro histamin ne hata fehm kirin em bivêjin bilim histamin ne dîtiba me ji her tiştî bigota alerjî. Ama bela histamin çi dike em jêr dibên IgE IgA immunoglobin E yani liser bağışıklık sistemiya te tahlil hene. Wan tahlilana laşê te de çi dike tesîr çi nake tesîr dibîne. Yek jê ew adu da döndüre rêvî de döndüre xwînê de قال بروتكتين جير دبي زونلين جير دبي موسين ديغراد دبي وانا قش دناف تحليلات تثبيت دكي او جي هندري ريفيته د الرجي هي تني او ري مرد ده يك جي ا چرم لپشتي دخه لسوتي دخه ا پشتي جران حبكي يعني تشتي نخوشيا الرجي جران تثبيت دكي ا دستاجي تشتي بسيط تشتي بچوچك نخو ام بيجن وقت سامان نزدس تشتيو بتشوچك وقت اقار ام دبيجن وقت توز وقت çam ağacı yani vana gelek lejder ve polen şekli 27 çeşit polen hey yani jbervi havi vana tespitawan pirik testi dibij ev dibe son yani em bivêjin de 10 saladı aşî derket ji bo van tiştana aşî dikin ki ji bo ew tiştana ev bağışıklığı karşı wî tişta tenduristiya wî bilind bibe. Hemberi virüs. Hemberi ew ne virüs hemberi ew alerji dike. Bele. Ew tişta biçûçik di laşetek ji bo ew vücuda te nas bike. Peki nas neke ew çawa bibe hatta umrî wî hebe wê devam bike ama ew wexta wek me got tiştê xwezayî û tiştê paqijî bixwe ew dibik kêm bibe. یک تست گدنه جی هی او تستا جی دهندره پوز او هندره دفد چیکاوی دستینه امجر دبیجن چی تسته ل ترکی چی در باسی بناوی ترکی نهات بیرامه CYP 450 enzimi جر دبیجه
Ya çava pekrin. Sitokrom P450. Yani ev çerdeki sürüntüye adde. Yani ev kafa dev. Darifeka nasıl? Kafa dev ahındırı pozu veya dişiniz derve. Li Türkiye Türkiye mi? Yani sürüntü. Testa korona vaka testa korona ju sad. Bişiklewe ev vakwe. Aynı. Bişiklewe ev jî çi dikilite xwarin ve xwarin li ser endüstriyate gelo baş ne baş. Ev jî derdixin holê. Ev jî alerji testiye. O yek jî gıda intolerans tersti. Yani ev jî çünkü mego aslında ev intolerans ne alerji ama davi ev jî dizivir alerji. Mesela mamosta emin kengi şir duxum ez rahatsız dibim. Beli. Ez şim doktor testa alerjiye bikir yani intoleransiye bikir. Le az خوب zanim ez kengi şir işte şir pır bıvakum. Yani demek ez navbere behelim yani dema ser hevdas pır şir tişten bir şir şiraniyen bir şir az vakum bukum ez rahatsız dibim. Ez şim doktor got intolerans ne yaptare. Yani bavar dedim işte test edernek ne olsa. Ya arkatta got hat bir rağmen. Mesela her test edernek her testte de laktoz intoleransı dernak ev. Ama acı şaşmam ya. Mesela got takaz mırhaya yani. belki 20 cara gluten alerjisi mesela mırheyi belki 20 cara me test giriyi ne dukhine derket ne hündüre hatta desmeja mezin tu düşini jderve laboratuvarı jderve test de mikrobiyota emjerd bejin kijan bakteriya hey kijan bakteriya tuneyi veya jidahi yani çi teste bu mıgışkır gluten tişteki bir tekiliya glutene bimir dernaket ama negde ve fama çünkü de em dibejin ki non çölyak gluten hey non çölyak gluten hey yani dibejin ki çi dibe tişte ne nexweşiya xêndî çölyak re gluten problemi biter heyî. Yani ne hewcî tu çölyak bi. Ya jî em bibêjin miqamera bera devê xwe da, madê xwe da, rêviyê xwe da lê nerîn hundirê rêviyê me çermê wê giş paqij tiştekî alerjiyê bike tu neyî. Peki ev alerjiya îşeşkî dertê ev alerjiya di hundirê endotel sistemê dite meydanê. Yani çi neqebêna rêvî û damara dite. Cê sistema xwarina te mineral û vîtamînê te dikeve nav xwîna te dizîvir alwê dirê problem heye. Weya jî bi eozinofiller, nötrofil, em bibêjin bazofil bi vana tespît dibe. Vücudê te laşê de çünkü gelek carî xwecê min zane di xwînê de bazofil, nötrofil vana zêde bi doktor dibe tiştek pêv tu neyî. Dibêje xem nake. Halbuki heyî gava zêde bi di hundirê te de histamin problemi heye. Di hundirê rêviyê te de tiştek namehe, tiştek perçe nabe laşê te tespît dibe. Yani ne bi testekê, bi gelek şiklayî û bi klinik hikayeyî. Yani hikaye wî önemli. Wek ana te got yani cîde dernak tahlil eder nekat ama te got hocam li me tesîr dike. Ev xwazanim mamosta ez bedena xwe dema ez takip dikim, xwe takip dikim ez çi dixwim, çi vexwim. Yani a bi rastî ev jî tiştekî muhîm e mamosta. Yani mirovek gelek xwe nas bike ne wisa. Dema xwe takip bike mamosta hûn jî bêtir nazanin. Dema mirovek xwe takip bike. Çi jêre baş te, çi jêre ne baş te. Yani ne hewcê testa jî bawer dikim ne wisa. Elbet. Pêga şekerê şîr navî ew ke laktoz e. Şeker. Laktoz vekû şeker. Laktoz yani şekerê ku nav şîrê de navî laktoz e. Bele, bele. Ew laktoz nava wê de enzîma laktaz jê te gotin vî ew ke tê helandin û wî dimêjin diçe nava xwînê. Eger ku ev laktaz ku kêm be bakteriye ku nav üreme de vinake yani bakteri vi laktozet kon. Bele. U gaz de ben. Yani gaz zetetir bana sağlamaz. Bele. Sa demastir di çaba gaz derti u ishal de bir amel işte xwarne şiiri. Vi avı yok ben. Laktoz intolerans. Bebeka mesela dipetik adı çerdibi tüledneri vakta şire de doxu. Ew jî belaçî bela gizêde şîr dide. De nahêle hilma bebek firebe gava digirî şîr dide pitik. Gava digirî şîr dide pitik. Nîv saeta careke. Na ew galet ew problem. Gerek bihêle ew mîde çünkü ana xweceyê min goya ew laktaz enzîmi, amîlaz enzîmi, proteaz enzîmi heye. Hem proteinê perçe dike, hem şeker perçe dike, hem karbonhidrata perçe dike. Ew çi dibe gava dikeve hundirê rêvî wexta ki perçe nebe rêvî çer dike karşıvi dibêje alarmê bide dibe laşê me çawa bibe pitike tu lê dinere dibe pişik
nav nigêwan pişik çê dibe بجي جبر حفاضه ne ji ber hefadê ew ji ber Asî zêde. ber ji ber dibe asîdik çünkü ew destmêja wî tirş dibe tu lê nerê hinek bebeka tu hilm bike xuya wî yani xwîdana wî tirş e ew tirşbûna ji ber te şîr tirş kirî di hundirê lawik de di hundirê meedî wî de yani ew xerabûna wê ev e pekî li însana çawa peyda dibe îro tu taştê de te şîr te xwar te mas xwar te çayê ve xwar te gişt tev hevdû kir المعدة تجو ترشبو نوري أو ترشايا دناف خيدانات دردك هذا بنت شنجته هلما نباش دردك هذا دس ميجام مزن هلمك خراب دردك هذا لا يكي خرابك تجو يا جرك مرة لا شيخ ناس بك شوا مرة ناس بك تسبه الشيار بو تعما دفيت نخوش به وك زراف وك تعلب أف صفراء وزراف وجيجرات نساغلمه أو الشيارتيا وياي أم بفيجن تشيار بو تو گران شیار دبه چاوی خود فرکینه بسری خود نای چاوی تا ورماندی تو ونابه هشت ونابه اف برات uzanı be insülin direnci ev برات uzanı be şir ev برات uzanı be intoleransı برات uzanı be intoleransı tişte xwarna evari te xwari dereviyet edmayı derbasi nemahiyayı xarabuyi yani em bevejin döndüre roje de çikate psikolojiye te xarabe sibeh tu şiyar bu pir xoş niroki tu led neri tu ket depresyone yani emjer ben duygu durum dalgalanma jî belaveyayı eftiştayı evari te xwarna evari xwar te lê nerîg tema devê te nexweş bû hilma te teng bû nema wek berê tu hilmê du distînê xweşik û laşê te giran bû xewê girt ser çavê te tu nemakanî piyê xwe bilim bike aveya ji bo çi ew jî car de şekirê insülînê o xwarna ne başı. Yani xwarna laşete kabul nake. Vek em bevejin nan, vek em bevejin şekir, vek em bevejin rûnê ne baş, vek em bevejin şîr, vek em bevejin penêr. Avana giş tesîrê vî tişta dike. Dibêje ya ez sibehê gelekî giran şiyar bûm. Bela çi bela xwarna êvarî dereng hatiye xwarin. Mesela yek jê jî ev e. Yani avan tiştana gelekî li ser tenduristiyê hêdî tenduristiya te dadixîne dawiyê piştî dibe alerjî. Yani avan giş bi hevdûr têkiliye de heye îja ew testana jî giş bi hevdû girêdayî were. Bele saat xoş mamoste dve insanek bedena xwe baş nas bike li gorî wê tev bigere. Îca pirsek hatiye mamoste ji we pirsim dibêje ez 62 salî me û 14 salê min ez dermanê şekir û tansiyonên bikartînim. Dibe dilaşê min de ji nîşka ve derekê wilo doğru me û sor dibe gelo sedema wê çi û dibe pir dixwere. Çi ilaca dixwe? İlacê tansiyon, dermanê tansiyon û şekir dibêje 14 salê min ez bikartînim. Dibe ez 62 salî me. Bawer dikim ji şekir çê dibe ne samamoste ew xweran. Şekir erê şekir çê dibe. İlaca ya bandorê ilaca jî wisa dibe. Yani dibe ilaç were guhertin. Erê. Yani ilaca xwe bira here doktorê xwe ilaca xwe bigorîne. İlacê tansiyon alerjîdike tansiyon an şekir. Şekir jî alerjîdik. Cad bêjin ya şekir dibêjin şekir li çavê wî xistiye an li nikê wî xistiye. Li vê derê xwecayî me en xetaya mezin çi dike dibêjî ki niha qey heba şekir dixuya dibe qey müsaade ya mazê şekir û nan zê bixwim. Mamoste insülîna xwe dixir û dest bi xwarinê dike ev xelit e fêkî nexwe mesela. Gelek insan tê wisa ke ne baş e. Şekeri wan bilind e dîsa bilind e. İlaca xwe dikim insülîna xwe dedim. Verî ku dirênî ku bilind e şekerî bilind e. Bedena xwe zorê dide. Zorê dide muqatel xwarinê xwe nabe. Xwarinê xwe zav dixwe vî avay ew dike. Yani çaval çavê wî dide ew şekir. Şekirê ku şekir wexta ew kê de bilind be diçe nav damarê ew kê de ê çavan ê niga ê damarê piçîçok damarê biçûk digre. Waneka digre nayle ku oksijen û xwîn here nav şamê ew kê ê çava ê organa me bi vî avê wî ew kê xira dike. Bi wî avê xira dibe yani. Te sedema bilindbûna şekirê. Dibe xwe parêze waneka jî hêdê dê hewa jî germ dibe mamoste dema ku hewa germ dibe tansiyon jî mixabin zêde dibe ne wisa. Yani gelek insana nexweşiyên ku wan şekir heye nexweşiyên tansiyon bêtir xwe li miqate bin ji xwe em hertim dibêjin
برای نبیشن تشتک منایم علاج خود درمان خود بکارتین شو. gelek insana mesela tene bana şekilde usa pirin tene ne hoşkhane mesela ten nigavana ke iltihap girdi. Çıra iltihap gir eri endreni ku şikri zab bilinde o okey mantar teçedi be. Nav nigevide. Nav tilike piyevide. Vakta dukhurina çermi khrad be. Çerm de te de perzik de o mikrop jwe derket kevna okey hindrum. O belaku okey hücre ku parestina vücuda me ku teküşina okey hamberi bakteriyat kin nikarne no eder ki damari hatiye okey girtin nika yani kuy naçe eder ki kuvvede vi bakteriyan pakış ke o eder ki usa tamir ke ku vi okey mantar pe tedavi kirin o bakteri okey de vi perske de kevna hindrum o evder iltihap dikre. Başı iltihap. İca hinga karvan zor ne samam olsa yani. O damar tam te girtin dbe kangren carne henekin senene okey nigana tejetken evin. Yani hakikaten Bir tehlike yani. دبی خواب پارێزانە کاژی نه ئانەکاتێنێ هەردەم دەبێت دەرمانەی خۆ مقاتبن لە گۆری دکتۆران حرەکەت بکەن خوانە بە خوانش خۆ نەحەوجەیە دیێم بێژنش خۆ gelek nameşin نامەشن yani daim rudne xwarun dukhun rudnen بێ حرەکەتیژی gelek Yani insan gerek ki yani nabara 7000 و 10000 gav mavjana sabah mustafa. 7000 و 10000 yani 10,000 drojedir. درۆژێدا Yani düşüraja careki kun kar be ana düşüraja careki bir gavi babca bra okey de. شپانەکە هەواژ هێدی خۆش دەبێت خۆش دەبێت یعنی دەبێژن وەرزیشە سپۆرێ کول مەرەف دەربەتکە ji بۆ خۆزایە ji بۆ خۆزایەم دکن بە تەندروستیە ئانەکاجی بەرە بمەشن نەبێژن بەرە هەوا سارە بارانە بەرف کوکە ئەنەکە بەخانە ژی نەمانە ئێدی ژوارەمانی ژی نەمایەز بێژم کارن بمەشنجی خۆ مقاتە بنجی لێ دەماک و مامۆستا ji بۆ پرسم بەهار تێ dibêjin batlandina biharê westandina biharê jî dest pê dike yani dema ku şûna ku bihar tê em ê bêtir kevxweş bûn hewa germ kevxweş bibin yani hewa jî hêdiyê dî germ dibe abrastî kêfa me bêtil ciye îca ew westandin batlandin ji ber çi çêdibe mamoste Ewliya em peyvîn me got çi buhar wexta tê laşêta xwe paqij dike hazir dike yani xwe paqij dike ew paqijiya بناو و دنگ و بدف و زرنه اوی چه بوه به دنگ چه ناب الا هین دلاش اوی پروبلم در که الا هین اوی بخینه نشان بده yani نشان بده هلبت او دهندره بهاره ده او گران بونا لاش دوی هاوی ده خوته ام بویجن گران ده به تشتکی ناخوازه بکه نمیکنم لی خوراک دبی گرمیه دبی فلان تشتیه اوری راست گرم insana نرم دکه چاوات دی لاستیکه که فرح دکه نرم دکه لاشه انسان اجی گرم دکه نرم دکه مروین بحراس پیش بولو هر تو کفاق هز دکن سیاستا دکن yani hakikaten جی گرماهی به هر اوایل تاثیری لهرما الولاتان جی دکه نمیسا بله yani kar به گرامبون و لاش گرامبون پاقجیا هندور و مجی و لاشه تگشی yani وقت عین روجی بگرها وره بفکره ایجا چه اف در باسبونا مهان سبک yani bol zede av bevexwarin ava paqij bevexwarin ew çikata laşete û grambunate ew ê kêm bive adu da jî gelekî C vitamini C vitamini bi lîmonarı bi pirtiqaları yani tiştek vî wextî re hiç avan da dixin mamosta yani ew jî pir bi kaloriye newsa yani em pirtiqala avan naxwazin naxwazin ama jî bêjin greyfurt û em bivêjin lîmon em avê wan kanin greyfurt limon yani şenkayı em bivêjin bi şenkayî bi bexdûnî sêr bi marolê bi lîmon û pirtiqal û avan gişî tevevdû bike xem nake wê çaxê çunkî te lîf jî xist nav problem çê nabe ama safî ava fêkî ne baş ew laşê te girantir dik te got a mamosta tiştek hatbîram cara di programan de tiştek ez merak dikim jez dipirsim cihazên ku avê paqij dike su arıtma cihazı dibêjin ya hûn wana tavsiye dikin mamos hin kes dibêjin em tavsiye nakin meriv ava hazir bikere baştir e hin kes jî dibêjin dema ku cihazan min bikartînin ew mineral û tiştên baş ê ku di nav avê de giş radje û tiştek nahêle û hin kes jî dibêjin av bela sebeb diçe israf dibe hûn çi difikirin ser avê yani ava bi tenduristî kîjan ez bêjim ev cihazana
ne tane bakteri u virusa tane digre minerale hundre ve digre. Yani daviye dibeci ki em be alkali bikavira em minerale tekrar em card dene. Yani filtre bu pişti filtre em card ev mineralena dene. Bikavir hundre filtre de kavir hani kavre xwazayî hene. Bele. Ere dürüstü vereyi ev mineralena kısmen dede. Ama ne sedi em bevejin sedi ya jî sedî node. Sedî si dedi. Yani pir tiştekî kême ji ber vî hawî ew xwarina yani çi qasî kêm ew ava filtre ne biçêtir. Yani em bivêjin çer bike bi xwecam tama wê nexweş tama klorê çünkü dixin nav em bivêjin yani xwarina muslûğa me ava tê klor teveyî tu bivêjî ne bêjî jî ne baş e adu da em bivêjin di hundirê gelek car ava çayê wan ava kelandî bi kombî bi petekê yani bi kombiyê avê dikelîne o tîne dixin nav çaya xwe dibe bir av kelandî be zû bikel Zûtir bikel. di hundirê kombiyê di petek tu hundirê kombiyê xwe tu petekê boriyê wê çend cara te paqij kirî Belki bakış nake. belki qirêj girtî belki Bele. bakterî tê de ye o alüminyum bi zaten wexta germ dibe alüminyum gelekî teva nav wê dibe teva nav avê dibe yani wê avê neve xwarin bira ava safî ji dervê tê ji dervê tê a cemidî bi te kir çayê jî bira ew bi bira ne adinê bi a herî mühim ev e xwecem val mala me hey mamî ja bavêjin ji derve me kirî ew cîhaza em bavêjin na ava xwe te filtre jî kir bîne têxe ya surhiyek cam hinek kevirê ji derve nav çiya te anî wana bavêj nav ya jî ava zemzem bera nav ava xwe de maya bike ew mineralê wê tu gerî Hediye dide teknav ava. hinekî têxin nav ya jî teva xwar berdahek cam bera ser berdahek camê de sureyekê Fatihayê Kulwallah Felaq tiştekî sureyekê lê bixwîne veya bilimsel jî bilimsel li ser avê di wexta tu dixwîne ew av hundirê Be wê av de tişta radije şu nafsa. ew molekülê wê fire dibe molekülê wê hareketlenmiş dibe yani hatta veya bilimsel olarak av sekinan dî xeberê nexweş ji avêr dayî ew av molekülê wê xerab bûye tiştê xweş jêr gotî molekülê wê fire bûye xweş bûye yani ev jî tiştekî mühim e ne ser tenê em bivêjin filtre kirî adu da jî ava ji derve paqij tutîne di hundirê bîdona tê yani plastîke têbê ez ji filtreyê xelas bibim ya ji ez plastîkê xelas bibim her du jî problem e herî mühim bîne mala xwe di hundirê camê de bisekinîn A bidona jma mosta prani de mehen havine de. Belê li ber rokê bimîne ber rojê dimenin tavlwand xwe û betir ew plastîka bîfesfenol em jêr dibêjin giş kanserî tevî nav avê dibe Bele. Mamosta pir oqte me nehat li pir sekatiye em waya jî biber sivêdin û me hediye de bi dawî bikim bernama xwe. Dibe dema ku ez xwarinê hat dixwim weka ku tu hadî çavê min xistiye ew qas hêsir ji çavê min te. xwarinê Xwarina hat. Tuş. Xwarina tuş. xwarina hat Hadî. Tu jî bele. belê xwarina Yani tu jî çawa tesîl mirovan dike ku hêsir ji çavê me re te yani bedena me çi reaksiyon veya dipirse biraz. Aslında tiştekî dürüstü yani tiştekî normal Normal yani çavê ku serî de me bahs kir. tu jaya mezin be îja ev heye insanek ji çûkanî de xwe eliman dî tuj em bivêjin îsota a Hatayê heye îsota a Urfa heye îsota a Nerm heye yani qalibre de giş dibe yani ew tu jeya zêdeyî be tu elimî te herro xwarî tu ji te tesîr nake çünkü laşê te bedena te elimî ama filan kes biçûkanî tu jayî nexwarî tu jayî pir hindik dîtî gava ew tu jayî dixwe wek îsota a Hatay xwaribe tesîrê lê tiştekî xwezayî yani ne problem yani ne tiştekî mezin Tamam. Gelek spas ki mamoste. destê wesa Malat hava ava. Proxtemene ma ergoterapist Bilal Temel hûn her hebin. Bahatına tez gelek kêfxweş bû mamoste. ew kêfxweşayî aydî me xwe Gelek spas. Pisporên nexweşiyên enfeksiyonan Tarık Irmak. Mamoste tu her hebî gelek spas dikim. Malat hebî tu jî gotneka te yî dawî hebî tikarî bêjî ji bo temaşevanên me. Gotinekî me davî min ji wî ji bîra kir ji bona Qrim Kongê ku ji bona ku êk û di navalê kelkîtê de çûne mesela Tokat, Amasya, Yozgat, Çorum û Kastamonu, Hayabolye wisa navalekê jêre te gotin navalê kelkîtê. Kelkîte. Wê derkê de vîrusa Qrim Kongê gelek zaf e. Wexta çûne rotê, wexta çûne ber heywana, wê derkê de bira xwe biparêzin. Çawa biparêzin ji kena?
برا اوکی خو تخنا ناب گوری خو وقت چونو هاتن اوکی برا كف دست خود وقت اوکی بدوشن جبنا كنا بي فنتا وقت هات داغريات نمالي جو تيج بر حيوان هات نمالي برا لاشي خط كنترول كاتي ده كان هي تنج جبنا كبريا برا بالدار بنا برا بالدار برا كان درخن اري ووقت كنا خشينا كي لاشي 1 جرام بو كانت لاشي خود ديتن حياه 4 روجا دسبت كي نخشي دسبت كي چونكي نخشي كي دجواره كون ده هركش هر دري كون ده هركه اوجي دمارت دقيقه مجيه دقيقه هر دري دقيقه كون ده هركه ساعت خوش دوه من بالدار به هر تم مقاطبه ماموسا ساعت خوش گلک سپاسکم Stranbeş Hozan Ayaz Malatava tu her hebi inşallah müzikşen Ali Ekber Ergün Saim Ertem gelek spas kim Bele binen aziz meve hafteci programa xwe dawî kir heftawere dîsa bi mêvanên hêja bi mijarên xweş em ê pêşberî we bin heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de roj baş. Şeker serkan ya malaba ve şemlane leşemle şemle şemle malik verane şemle leşemle şemle şemle malaba ve şemlane Şeker serkan ya malaba ve şemlane leşemle şemle şemle malik verane şemle leşemle şemle şemle malaba ve şemlane